Na piştî ku ev çalakî hate kirin û piştî ku me îdiayê dewleta Tirk bihîst, me jî di nav xwe de lêpirsînek vekir. Rastî yani em gihîştin vê ew vê encamê û ez karim tekez bikim ku tu kes ew kesê çalakvan ji axa Sûriyê derbasî Tirkiyê nebûne. Me berê jî çend cara daxuyanî daye û eva yanî biryara me ye. Em wekî Qisedê, wekî Hizbê Sûriya Demokratîk li axa Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê em çalakiyan nakin. Heta ne me nekirine vir wa jî em nakin. Meydana ku em tê de şerê xwe didin meşandin Sûriye, axa Sûriye. Mijar ne bersivdayîn e, ne ku dewleta Tirk dixwaze bersivdayîna ev çalakîya ku li Enqerê hatî kirin bike. Hedefê xwe cuda ne. Yekser yanî binasaziyan hedef dike. Em bêjin çavkanê ku gel jê jiyana xwe dewam dike wana hedef dike. Hedefa xwe esasî jî saziyên rêveberê xweser yanî lewaz bike piştre yanî têk bibe, tune bike û gelê me jî mecbûrî koçberê bike. Dewleta Tirk ji va rewşê ku niha Rojhilata Navîn de hê jê fayde dike. Na hemî her kes baldar e li ser Xezzê û li ser Lubnanê û şerê didin û êrîşê ser Îranê ê Îsraîl. Dewleta Tirk jî ji vê dixwaze sûd bigire û tiştê ku berê nedikarî bike di êrîşê xwe de di vê demê de bide kirin û ez bawer dikim ji ber vê jî dewleta Tirk na di êrîşê xwe de israrkirina êrîşê xwe de ew dike û wisa didomîne êrîşê xwe. Ana jî va yanî navber me û Tirkan de hêzên ê tehalufê em bêjin kar dikin. Ji bo ku diyalogek dest çê bibe, ji bona ku em bêjin tansiyon dakeve, vê de xebatek heye û va xebata tê meşandin. Eva çi halê ew bêjin çi halê siyasetmendar de dibe, çi ji halê hêzê leşkerî de dibe ê tehalufê. Xebatekî vî rengî tê meşandin. Lê belê ev êrişê vî rengî, dewamkirinê va êrişana, israrkirinê va êrişana ev hewldanê ku hene, hewldanê ku ji bo ku em pirsgirêkê xwe bi Tirkan re bi rê diyalogê çareser bikin, kê em xwe jê re vekirîne, eva ê zirarê bidê kê. Wê wana yanî em bêjin vala derxîne.